Belê bînerên hêja wekî ku me destpêkê de jî ragihand sê hevkarên me ên nûçegihanên Ronahî TV îro di roja rojnamegeriya Kurdî de xelat wergirtine. Yek ji wan jî Leyla Ebdî ye, nûçegihana me ya li Kobanê niha bi rengekî zindî li gel me amade ye. Leyla dema we xweş be. Ez him roja rojnamegeriya Kurdî û him jî xelatkirina te pîroz dikim. Rastî jî we kedeke pir mezin daye, xebatekî bê hempa di vê salê de we kiriye di nava rewşeke zehmet de ku îro roj Kobanê û ew herêm bi giştî tê re derbas dibe. Lewma ti hêjayî vê xelatê ye û hevalên me yê dî jî ku xelat wergirtine. Pêşî dixwazim wê ji te bipirsim Leyla, yanî wexta gi te bihîst ku tu bi vî awayî di nava hevalên xwe de hatiye xelatkirin, bi tevî ku tu îro hazir nebûbû jî li Qamişlo, yanî gotina yekê hat bala te, hestên te yê pêşî ji bo xelatek bi vî awayî çi bû? Dema te baş be Alan gelek spas ji bo te jî roja rojnamegeriya Kurd li te û hemî xebatkarên Çapelmaniya Azad pîroz be. Disa jî yanî di vê derfetê de ez li her du hevalê din him Hîba him jî Silêman pîroz dikim ku îro wan jî ev xelat girtibû. Em wek xebatkarên Ronahî TV ya ku bi qenala Şoreşê tê naskirin dema yek endam ji me yan jî Yek endamê vê malbatê, malbata Ronahî TV dema ku xelatekî digire, bêguman ev tê wateya ku ji bo giştî televîzyonê ye, ji ber ku bi taybet di vê TVyê de ku her kes bi yek rihî tev digere, di hemî şertan de, di hemî şert û mercê zehmet yê ku ev qenal tê re derbas bû, ji destpêka avakirina wê, bi destpêkirina şoreşê re ta roja îro ku li hember hemî astengiyan, Yanî ber xwe de bi vê kedê bi va kesên ku di nav de ji dil de xebatê didin meşandin bêguman hestekî pir cuda ye dema ku tu ked bidî ev ked jî neyê jibîrkirin ev ked berbiçav werê dîtin yanî hestekî pir cuda ye dema ku her em dibe ku bi salan in ji 2017 de heya roja îro ez wek şexs li ser xwe behs dikim ku Em di nav vê TVyê de kar xebat didin meşandin. Bêguman dema ku biriya xelatekî bêjî yan jî biriya spasiyekê bêjî yan jî biriya gotinekî xweş bêjî bîle ev cihê kêfxweşî ye ji bo me. Bêguman yekser ew tê bîra te ku kesê ku Di vê riyê re bi te re bûn lê riyekî wan pir cudatir çê bû ku ew gihîştin şehadetê ku ew şehîd ketin. Bêguman bi dehan heval îro di bîra me de ne di vê bûneya derbasbûna 128 sal li ser avakirina yanî ragihandina kurdî yan jî cara yekem ku yanî rojnameyekî kurdî hat çapkirin. Bêguman ew kes Ew heval ew rêhevalê me yê şehîd tên bîra me yê ku îro komxebatek li Kobanê jî de hebû, di eynî wextê de festîvalek li Qamişlo hebû. Yanî di vê rojê de yekem xeyalê me ku ew kesana jî canî îro di nav me de ne, ne tenê wek bîranî, ne tenê ruhî di nav me de bûyana ku bikarbûya wan jî ev kêfxweşiya bi me re parve bikirana. Li kêlek me biyana di vê rojê de bêguman hestekî pir cuda ye. Dema ku tu ked bidî, di dawî de jî encamê vê kedê bidî, ev tişt di warê manewî de jî gelekî wateyekî wê cuda heye. Belê. Baş e. Leyla, niha te îro xelatek wergirtiye û tu hêjayê wê hatibû dîtin. Yanî wekî biryara te ya ji bo ragihandinê dê çawa be ji niha şûn de? Yanî em dizanin ku îro Hemî kes ê ku li Rojavayê Kurdistanê dimîne di rewşeke bi çi awayî de kar dike, di heman wextê de bi dîtina te ragihandina kurdî îro roj pêdiviya wê bi çi heye? Bêguman em behsa 128 salan dikin, yanî qirnekî zêdetir e ku ev ragihandin dest pê kiriye. Yanî deriyê ragihandina kurdî di wê rojê de Hatiye vekirin ta roja îro ku bi dehan sazî, dezgeh, televîzyon, ajans, rojname û her wekî din li Rojava, li her çar parçeyên Kurdistanê û li ser asta Ewropa jî ku ragihandina kurdî xebat dike lê ev yek têrê dike bê guman ragihandin tiştekî herikbar e, her sal bi sal pêş dikeve, her sal bi sal bi guhartina. Hatina teknîkê re, pêşketina dinyayê re ew jî pêwîstiyê xwe bi gelek tiştan heye, pêwîstiya xwe bi pêşketinê nû hene, pêwîstiya her nûçe yanî yan jî rojnamevanekî ye ku mafa wî têgihîştina avahiyê çêbibe li her parçeyekî Kurdistanê bi taybet em ji bo ragihandina Kurdî behs dikin ku pêwîstî wî gelek bi xalên cuda cuda hene ku bikaribe wan derbas bike. Bêguman te pirsî jî ku Piştî girtina vê xelatê wê çawa bê yan jî wê kar çawa bê? Yanî em dikarin bibêjin ne ne bi xelatekî manewî bê jî yanî ev kar dema ku em derbasê bûn tu jî dizanî divê ku gelek ji temaşevanê me jî vê dizanin ku bi destpêkirina şoreşê re divê ku ev derfetên zêde yan jî temenekî em ne pir bi temenekî mezin bûn yan jî ne jî profesyonel bûn berê agahiya me ji ragihandinê hebû ama ji tecrûbeyên ku heyî di nav şoreşê de Kar xebat dest pê kirin ew tiştekî pir cuda bû ku hîç hinekî çawa ku hemî welatî dema şoreşa Rojava dest pê kirî çek hildan ser milê xwe tevlî vê şoreşê bûn yexekê ava kirin li kêlek wê pêwîst bû ku hin kesê ku vê berxwedaniyê vê şoreşê bişopîne hebû ji ber wê jî em wek zarokên Rojava me xwe dît ku em di vî cîhî de di vî warî de ev kemîre ev pênûs wek çekekî me hilda ser milê xwe ku me dikaribû pê Bibin dengê vê şoreşê ku îro hemî dinya bi şoreşa Rojava behsê dike, hemî dinya ev şoreş nas kiriye, ev jî bi saya ragihandinê ye. Xebatkarên vê ragihandinê yek ji qenalên sereke yê ku bû yanî dengê vê şoreşê li cîhanê bi giştî ew e Ronahî TV ye ku bi salana ked dide, bi salana xebatê xwe zêde dike. Bêguman îro hemî xebatkarên Ronahî TV bi taybet Hêjayê ne ku xelatên bi vî rengî bigirin, hêjayê ne ku keda wan ber bi çav were girtin. Yanî Ronahî TV jî şehîd dane. Tiştê herî giranbuha ji bo însanek yana wî ye. Îro em dibînin ku nûçegihan Ronahî TV li hemî qadan in. Jiyana xwe. Didin. Ew vê giyanê yanî diyariya gel dikin. Mînaka wê jî şehîd Mustafa Muhammed e yê ku ew jî di berxwedaniyê di şerê li dijî DAIŞ'ê şopandina wî şerî de şehîd ketibû. Li kêlek wê bi dehan birîndarên Ronahî TV hene yê ku li Bendava Tişrînê birîndar ketine, yê ku li cihên cuda cuda birîndar ketine. Yanî bêguman ev rih heye di nav Ronahî TV de ku bibe Dengê rastiyê, dengê gelê Kurd, dengê gelê Rojava ku bikaribe bi rastî çi bûyerên ku li ser rûyê erdê diqewime ji hemî dinyayê re parve bike û bi rastî jî heya astekî pir mezin dikaribû vî tiştî bike û em dibînin jî ku îro kesek ji derveyî Rojava, Rojava nas dike, berxwedanî û şoreşa Rojava nas dike ew jî bi saya Ronahî TV û Çepanmaniya Azad e. Belê. Nûçegihana me Leyla Ebdî gelekî spas û careke din ez vê rojê û him jî xelatê li te pîroz dikim.